Ji bo aliyê zimanê kurdî hewldanê te Ez dixwînim. Tu bes dixwînî? Ez dixwînim ana. Ez bes dixwînim. Bir go ez naxwazim ez fikrim erebî binivîsim kurdî. Naxwazim. Dixwazim fikrim kurdî û binivîsim kurdî. Ev mesele min muhim e. Ez an ez dixwînim kurdî xwe helbest bin, çîrok bin, roman dixwînim hêdî hêdî ez karim ez ez têkim warê edebiyatê kurdî bêtir. Vê ser vê aliyê min re alîkar bin. Ez jî dixwazim îca demek nêzîk inşallah ez karim ez çikê binivîsîm kurdî. An ez dixwînim ana. An fetra xwendinê min. Yanî ana em bêjin meselen tu dibêje meselen ez naxwazim em bêjin bi bi kurdî ez binivîsîm bi erebî ez bifikirim. Şaştî ye. Tecaribê wilo hene? Ba me çê dibin? Pir in. Gelek a gelek xortê me jî li esef yanî ser Google Tercüma Google e, ser zeka istinayê tercüme dikin û dixwînin esas ê wan in. Bes em ev şaştîk mezin e. Yan gotinê xwe gotinê bi erebî dikin kurdî wek û dikin dinivîsîn ew jî şaştîk mezin e. Nabe wek hev. Mejî kurdî wek mejî erebî ye. Felsefa me dîroka me kurdî ye. Em nikarin êşa xwe bi kurdî bêjin û bikin erebî rast nabe yani. Yan erebî bikin kurdî rast nabe. Divê her yekê mejî xas jê dibe. Ji ber ku felsefa kurdî, wêjeya kurdî gotinên xas in. Gotinê wê heye nerîna wê ne wek gotinên erebî ne.